Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û biranê hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzama neyasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Maîda ayet 82. Dîsa di behsa van Yehûdî û filaha dike ka bê ma gelo yê herî ku bêhtir neyartiyeka dijwar bi bawermenda re dikin kî ne û yê ku bêhtir ji filaha kîjan nêzîkî mislimanan e. Allah Teala wê ji me re bêje. Bismillahirrahmanirrahim. Letecidenna Wellahî muheqeq ya Muhammed tê bibînê ku eşedden-nasi edaweten însanê herî dijwar ji hêla neyartiyê ve lillezîne amenû ji ê bawermenda re ku neyartiyê dikin. Neyarên herî dijwar di nav însana de ji bawermenda re kîn in? El-Yehûde. Tê bibînê ku Yehûdî ne wellezîne eşrekû û wanê muşrik in. Yanî însanên herî ku neyartiya dijwar bi bawermenda re dikin tê bibînê ku Yehûdî û muşrik in. Lewra avana kafirtiya wa û cehaleta wa zêde ya û zaf pey xwesteka dilê xwe diçin. Lê belê weletecîdenna tê bibînê eqrebehum meweddeten yê ku bêhtir meweddet û hejêkirina wa heye lillezîne amenû ji wayê mu'min re tê bibînê ku kîn in ellezîne qalû înna nesara ew ê ku dibê em nesara ne tê bibînê ku ew bêhtir hej mislimana dikin. Lê belê ne ku hemû fileh hemû fileh hej mislimana nakin. Neyartiya filahan jî, ma tu nabînî Îsraîl Ewropa bê çiqa neyarê mislimana ya. Ji xwe Îsraîl Yehûdî neyarê mislimana ya. Ê Amerîka û Ewropa dewletê filaha ev jî hene. Lê kîjan filah hej mislimana dikin? Zalîke sebebê wê awa bî enne minhum go hinek ji wana qissisîna Hinek ji van filaha alim in we ruhban in, hinek rahib in yanî îbadet dikirin we ennehum la yestekbîrûna û xwe qure nedikirin ji qebûlkirina heqiyê. Vêga ev behsa kê dike? Hinek filah, cemaetek, komek filah ji ê Necaşî hatin ji Hebeşîstanê Pêxember aleyhissalatu vesselam sûretê Yasîn ji wan re xwend, hinek Quran xwend. Evan filaha giriyan û misliman bûn. Goya ku çiqa ev ev tişt dişibênê wêya ku ji Îsa re nazil bûya. Malûm e va alimê filaha didîtin hê hingî Tewrat û Încîl bi timametî xira nebûbû. Îman anîn. Ha naxwe filahê ku Musliman bibê, alim bê, zana bê û xwe qure nekin ji qebûlkirina heqiyê. Mesela gava heqîqet ji wan re hate xwendin, Quran ji wan re hate xwendin, zanîbûn ku ev heq kîtaba Allah Teala ye, eynî weke ya ku ji Îsa re nazil bûye. Îman anîn. Naxwe fillehê ku xwe qure bikin, ew hej muslimana nakin. Mezî de Allah Teala behsa wa dike. Dibê we îza semî'û ma unzîle îler resûlî wextê ku guhdarî dikin ewî tişta ku ji Resûl re ji Muhammed pêxember re hatiye şandin yanî wextê ku li vê Quranê guhdarî dikin tera tu dibînê ku e'yûnehum tu dibînê ku çavê wan tefîzû diherikê mîne dem'î hêstr Hêstirê çavê wa diherikin, evan alim û ruhban ne filehê Hebeşîstanê ku hatin ba Pêxember aleyhisselatu vesselam û li Quranê guhdarî kirin û misliman bûn û di bere giriyan hêstirê wa, hêstirê çavê wa herikîn bi sebeb çi? Mimma arafu minel haqqi bi sebeb wê heqiya ku nas kirin. Hêza zanîbûn ku ev Quran heq a. Ku çiqa ku çiqa dişibênî wê kîtaba ku ji Îsa re hatiya. Yeqûlûna wê dî digotin Rabbena ey Rabbê me amenna me îman anî me bawerî anî pêxemberê te û bi kîtaba te. Fektubna ma'eş-şahidîn Ya Rabbî me jî binivîsêne bi wayê ku şahid in. Yanî ê ku îqrar dikin, tesdîq dikin pêxembertiya Muhammed û kîtaba Quranê tesdîq dikin. Vana misliman bûn. Ha naxwe Allah Teala behsa fillehê wilo dike. Ne hemû filleh hec mislimana dikin. Hemû filleh hec mislimana nakin. Êdî Yehûdiya henekê xwe bi van alimê fillaha kir got ma çima hûn misliman bûna? Çima we dev ji dînê bav û kalê xwe berda? Eynî weke ê me niha jî hinek cahilê me nezan miletê me heye ji van kurdê misliman re dibe ya dibê dînê bav û kalê we êzîdî bû çima hûn nabine êzîdî? Em pey dînê bav û kala naçin. Bav û kalê me ne êzîdî bûn. Êzîdîtî piştî Îslamê re hatiye. Welew bila Êzîdîtî piştî beriya Îslamê jî bê. Welew bav û kalê me berê Êzîdî jî bin, Mecûsî jî bin, Hîndûîzm jî bin, em pey dînê bav û kala naçin. Îslam nav 1400 sala Îslam hatiye. Îslam ji zemanê bavê me yê Adem ve hatiye. Inne dîne indallahil Îslam. Dînê heq li cem Allah Teala Îslam a. Kesê ku ji xeyrî Îslamê daxwaziya dînekî dî bike, felen yuqbele minhu, jê nayê qebûlkirin wehuwe fil axireti minel xasirîn, û di axiretê de ji wayê got xisarê de ne. Dînê herî kevn, dînê meqbûl Îslam a. Ev qa dînê dî, filahtî, yehûdîtî, êzîdî, mecûsî, hîndo, şînto, evane hemû piştî Îslamê re hatine. Yanî evane Xeyrî dînê ku Allah Teala ji pêxembera re şiyandiya. Vana ji xwe re milet çêkir. Êdî Yehûdiyê hingî jî henekê xwe bi va filaha kirin, va alimê filaha got ma çima we îman anî? Êdî cewab dan. Got we ma lena la numînu billahî ma ji bo çi Ma çi mane ji me re heye ku em îmanê newênin bi Allah Teala we ma caene minel heqî û wê heqiya ku ji me re hatî yanî vê Quranê ma çima em îmanê newênin? Ma çi mane heye? We netme'u en yudxilena rabbuna ma'el qewmis salihîn Em hêvî dikin ku Allah Teala Rabbê me me têxê nav qewmê salih de yanî me têxê nav bawermenda de me jî têxê cennetê de. Ev cewaba Yehûdiya dan. Ha divê ku em jî wilo cewabê bidin. Îdî feesabehumullahu Allah Teala sewab dawa. Allah Teala mukafata va dawa van van filehê ku misliman bûbûn bi sebeb çi bîma qalû bi sebeb vê gotina ku gotin. Îdî sewaba çi da wan? Cennatin tecrî min tehtîhel enhar. Bax û baxçene wilo got binê wa re çem diherikin û xalidîne fîha wê heta hetayê tê de bin. Ha we zalike cezaul muhsinîn. Ha cezayê ê ku qenciyê dikin yanî îmanê tênin cezayê wa ev a. Mukafata wan ev a. Ê ku qenciyê dikin. Qencî çi ye ku îmanê bênin. Qencî ew a ku îmanê bi Allah Teala û pêxemberî û kîtaba wî bênin. Qencî ne ew e ku xwarinê û cila û pera bidine xelkê. Lê wellezîne keferû we kezzebû biayatîna lê wanê ku kafir bûne yanî bawerî bi me û pêxemberê me û kîtaba me dawiyê neanîne we kezzebû biayatîna û ayetê me Quranê kîtaba me li virê qulibandine ulaîke eshabul cehîm avane hevalê cehennemê ne. Naxwe hemû fileh ne bi vî şiklî ne. Hemû fileh hec mislimana nakin. Naçine cenetê. Filehê ku îman anîbin. Weke va filehê alimê fileh û yehûdiya ku ji Hebeşîstanê hatin. Na ne alimê fileha ne yê yehûdiya. Alimê fileha ji Hebeşîstanê hatin û wextê ku Pêxember aleyhisselatu vesselam ji wan re Quran xwend wî dî giriyan. Hêstirê çavê wa herikîn û îman anîn. Ha vanê wilo Allah Teala mukafatê dê wa, cennetê dê wa. Lê vanê ku kafir bûna û ayetê me li virê qulibandina, a vanê wilo Allah Teala dibê eshabul cehîm, a vana hevalê cehennemê ne. Hevalê cehennemê ne. Pêmû gelî temaşevana. Hemeze divê ku van ayeta û û hemû ayetan bidine ber hev. Ew ayeta sûretê Beqere ayeta 62 a. Seresera ê ku bixwênê baş fêm nekê xwe kûr neberdî de wa ayetê dî nedê berê yê bê qeyd bê filah û yehûdî jî çine cenetê. Na filah û yehûdî naçine cenetê. Îmana wa bi Allah Teala nîna. Îmana bi Allah Teala çilo çêdibe? Gotî îmanê bi hemû pêxembera û bi hemû kîtaba bênê. Wate got tu pêxemberê dawî û kîtaba dawiyê tu qebûl nekê tu îmanê pê nênê naxwe îmaneta bi Allah Teala jî nîna. Fêmû gelî temaşevana. Belê em ê li vê dirê înşallah dersa xwe bi dawî bikin. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru dawana enilhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.